لسر روشامەیە کوردان ez dê vê carê ne çîrokekî helbestekî bû bêjim guhdar bikin. Piştî xeniqîna Helepçê min giliyeke dirêj ji Xwedê re nivîsand. Beriya xelkê min ji darekî re xwand. Dargiriya li vê hêla min civîka postacî got başe kî dê ji te re bibe. Eger tu ji min niyazî ez nagihêjim erişa Xwedê. Şev dereng bû firîşteya reşpoşiya helbesta min got tu qet xeman mexwe. Ez dê ji bo te bibim jor ta ka dizê. Lê sozê nadim ta ku ew bi xwe nameyê ji min wergire. Tu bi xwe dizanî xwedayê mezin ka kî wî dibîne. Min got spas tu hilfire. Firîşteya siruştê hilfiriya û giliyê li gel xwe bir. Roja din ku hat, sekreterê pileya çaraniya nivîzgeha Xwedê ku navê wê Ubeyd e, li ser heman giliyê bi erebî nivîsandiye. Gêjo wê bi erebî binivîse. Kes li vir bi Kurdî nizane û em wê ji Xwedê re nabin.